Mehmet Özcan, Doğru Haber. Divê sînwar xîtabî meclîsê bikrana. Do qaşo serokê Filistînê Mahmud Abbas di meclîsê de axaftinê kir. Axaftina wiya li dijî qirkirina hovaneya Siyonîst İsraîl diviya bû erş û ezman bihêjandana. Herkes matmayî bibûyana. Lê ew qas pasîf û bê ruh mabû ku nehewceye em behsa wî jî bikin. Xwendina Fatîhayê ji bo şehîd heniyê tenê tevger û hereketek baş bû. Gotinên din hemû gotinên beradayî û gotinên vala bû. Abbas berê di axaftineke xwe de wiha gotibû: Ez bi İsraîlê re hevkariyê dikim û ez ê bikim û qet şerm û fedî nakim. Xwedê umrekî dirêj bide Netanyahu. Kesên ku van gotinan bike ma dibe temsîlkarê xelkê Filistînê. Helbet nexêr. Temsîlkarê Filistînê Şeyx Ahmed Yasîn Rantîsî, serok wezîr şehîd İsmaîl Heniyê yê ku heta nefesa xwe ya dawîn, mal û milk, malbat û di dawiyê de canê xwe ji bo dîn û welatê xwe feda kir. Paşê jî kabûsa Siyonîstan serfermandar û serxwemandar Yahya Sînwarê. Di navbera rejima Siyonîst û Abbas de tu mesele û ixtilaf tuneye. Ji xwe ew çi bixwaze dike. Heta ji bo rêberê wê Arefat jî ji ber têkiliyên wên veşartî yên bi Amerîka û İsraîlê re Abbas wek karzayê yê Filistînê dihat binavkirin. Abbas mîmarê metna peymana Osloyê ya mirî bû. Herkes dizane ku Abbas dema ku Arefat sağ bû, xwe ji bo pêşerojeke bê Arefat amade dikir. Abbas dahlan û şefê ewlehiyê Yusuf Nasir hîn jî şikbar û gumanbarê sereke yê jehrîkirina rêberî wî Arefatê. Ma kî bawer dike ku Abbasê ku di hevdîtina xwe ya bi Blinkenê re gotibû ez Siyonîst im, ji Blinken re wiha gotibû. Divê hûn li vir xaniyekî bikirin. Têkiliyên Abbas bi İsraîlê re ne müzakereyê, ew hevkariya bi İsraîlê re diparêze. Rêveberiya Abbas heta niha bi sedan Filistîniyên muxalîf girtin û îşkence lêkirin û bi sedan ji wan teslîmî îstixbarata îşxalkera İsraîlê kir. Ma ev kesê ku xwediyê van xusûsiyetan e, ne xayînê xelkê Filistînê dewûdoza Filistînê ye. Zihniyeta Siyonîzmê ji ber bêdengî û nemüdaxaleya welatên İslamê, Netanyahuyê ku qatilê 50,000 insaniye di meclîsa temsîlkarê Amerîkayê de da axaftin û 57 caran ji bo wî çepiklêdan. Eger di serî de çend welatên İslamê bi hev re têketina navtevgera müşterek, bi gotina vê zulmê qebûl nakin û di her warê de îradeyek nîşan bidana, hûn bawer bikin wê ev şer zû da bihatana sekinandin. Tirkiye dixwaze ji bo xelkê Filistînê gelek tiştan bike, lê bi kes û stratejiyeke xelet ev yek nayê kirin. Netanyahuyê serokwezîrê rejima îşxalker di meclîsa Amerîkayê de axivî. Digel vê yekê serokê bê tesîr û Filistînê Abbas jî di meclîsa Tirkiyeyê de axivî. Tu maneya qisa û gotinên Abbas di meclîsê de li ber çavê xelkê Tirkiyeyê, xelkê Filistînê û di civaka navnetewî de tuneye û qîmet jî negirtiye. Lewra Abbas û îdareya wê tu berxwedanek li hember rejima îşxalê nîşan nedaye. Hem İsraîl hem Amerîka wî qebûl dike. Divê Tirkiyeyê ne Abbasê ku hevkarê İsraîlê Yahya Sînwar baniya meclîsê û xîtabî meclîsê bikirana. Divê Tirkiye, İran, Pakistan, Efxanistan, Cezayir, Malezya, Endonezya, Qatar bibin yek û eşkere bikin ku di warê siyasî, eskerî û aboriyê de wê destekê bidin Xezeyê.